Şevbaş temaşevanın heja em bi nûçe û rûdanên dawîn li pêşberî we ne em ê ji we re nûçeyên şevê pêşkêş bikin. Gerîlaya yê ji astarê çavrê gel hat. Di çarê cotmehê de li herêmên parastniyên medyayê di encama qezayekî de şehîd bibû. Ji bo şehîd çavrê li navçeya Şirnex Silopiyê taziyê hat danîn. Xelkên navçeyê, xelkên ji derdorê, bajarên derdorê ji gelek kes çûn ciyeşînê, endam û nûnerên saziyan, endam û rêveberên partiyên siyasî jî serdana ciyeşînê kirin. Gerîlaya Jastarê Şîlan Bakşî bi nasnav Çavrê Gelhat çarê cotmehê li herêmên parastniyên medyayê ji ber qezayê şehîd bû. Ji bo Çavrê Gelhat li navçeya Şirnex Silopiya taziyê hat danîn. Endam û nûnerên mebiya derdayîkên aştiyê hedeb DBP ji dinav de gelek kesan serdana taziyê kir. Hevseroka DBP-ya Silopiya Emine Özek di şînê de axivî û got em deyndarên têkoşerên azadiyê ne. Am hayatı kada am sok kadine damla kınıyla şımar hay. Yani am reo ne verdi am duzo ol adı ne heyli. Au ol ol da sefaroki. Am zemle faroki. Hatta am sok kadine ne. Tevaya roje gelek esi serdana taziye aş bu şeyi çavre gel hat gir. Taziye pişti xandına duayan bitavi bu. Binlerin nejan ağacı eme çen nüçeyin tekildari 25 mijdare roja tekoşina jine bu ara parvepkin peşi emeli Bakure Kurdistan u bajare Türkiye binerin. Li Amedê navça Bismilê atölyeyeke derheqê şiddeta li jinê li Rihayê li ser newekeviya li jinê tê fers kirin. Li Şirnexê navçeya Silopiyê paneleke li ser tecrît û qirkirina jinê hat eldarxistin. Li İzmirê jî li bajarê Tirkiyê İzmirê jî jinan dengê xwe li dijî pergala serdest bilind kir. Tevgera jinên azad teja a û komeleya jinan a Rozayê di çarçoya 25 mijdarê de li navçeya Amedê Bismilê komxebatek çêkir. Komxebat li avahiya hadepê hate çêkirin. Li vir derheqê cure û rêbazên tundiyê û tekoşîna jinan hate nîqaş kirin. لسامي مجموعة من هنا كي نقاش بكم ما في أخافتنا لأم تميل دار الدور يخوض نهر الدخول على مهنة نهر أم دار الدور يخوض أجل من هل يكي بينج حبارة خبر بلن ونبكن شنها Tekildarî hewldanên hiqûqiyên li dijî tundiyê, parêzer Elif Işık pêşkêşiyê kir. Di komxebatê de mijarên mafên qanûnî navendên serlêdanê, polîtîkayên şerê taybet, parastina cewherî hatine nîqaş kirin. Komxebat bi pirs û bersivan bidawî bû. Platforma jinana Rihayê jî bi navê newekheviya zayinda civakî komxebatek li dar xist. Gelek jin tevlî komxebat al avahiya şaxê ÖHD ya Rihayê bûn. Têkildarî mijarê aktivîsta teja ayê Bedriye Yorgun pêşkêşiyê kir. Li navçeya Şirnex Silopî jî panelek derheqê pergala tecîdê û qirkirina jinan de hat eldarxistin. Di panelê de wekîla HDP Berîtan Güneş û endama komeleya jinan a Starê ya Wanê Rojbîn Bor Axfîn. Yerini marşlıklar yapsın, yapsın. Cadıysam süpürge bana kalsın, kalsın. Jinên li İzmirê jî çalakiya xwe li dijî hikûmeta Tirk di hefteya 269 de dewam kirin. Jinên ku ji ber keha kayan ji kar hatine derxistin li suka qarşiya qayê çalakiya xwe domandin. Di çalakiya vê hefteyê de derheqê giringiya tekoşîn û hevgirtina jinan de axaftin hatine kirin. Endamên meclisa jinê ya keskê jî tevlî çalakiyê bûn. Endamên meclisa jinan Sibel Uyan û İlkay Özdemir li vir axfîn û gotin em ê li ber xwe bidin û em ê qezenc bikin.
Li Bakurê Kurdistanê û bajarên Tirkiyê li çend deverên din jî çalakiyên emêwan jî bora parvepkin lêberiya wî rêxistina jinên azadiya Kurdistanê raşke li Raniyayê li ser şiddeta li jinê seminerek da axaftvanan îşaret bi wê rastiyê kir ku zextên li ser civakê çavkaniya xwe ji şiddeta li ser jinê digire. Li başûrê Kurdistanê rêxistina jinên azadiya Kurdistanê Rijakê dê çarçoveya çalakiyên 25 mijdar seminer bi duruşmeya li dijî reşkujiya jinan bi felsefeya jin jiyan azadî tekoşîn berdewam e li pirtûkxaneya Seyyid Ehmed A. Raniyayê hate dayîn. Endama Rêveberiya Tevgera Azadiya Civaka Kurdistanê Sara Rêzal bir axfî. Yeme çöle kurbanı humanız gelpe ve perverde tehnik fikri zihni. Diyel ki min çipka, diyel ki min hala sarı sisteme var perverde, bu işmeri var perverde de bu. Ekine diyel ki min o nel ki min o nel ki nel ki min iş. Hal koyla kirağı. Çünkü miyajı o kaman da var. Miyajı jenel misra o tam. Sara Reza Balkşan'da ser tekoşina jine yali dici pergala serdest. Ola kati hoşya jine yaşam bu. Hapsakhani nakil man hava. خنواری لش است وشن. حضرت میری سران من هوا. هلا ل تنگواریات یشان هوا. عادل خانم من هوا. مسلم خانم من هوا. لهون راجن یشان هوا. ل قاسم من هوا که منی چوب پتی سر داره. لباسشون گوشانی کمیشن کن لست داره بلا. سارا رضا اشارت بر روش جواکا جهف دکتی جیکر اوها گفت. خزانه کی تندروس کمکی کی تندروس نه. وقتا کمکی کی تندروس. یه مالی تاجن آزاده به کمک آزاده نه. پوشان که کسی که پوشانه آره در باشند دوستان چیز دادم پیمیستم پیش ما به پرواده هم و دیکی ذهنی به پیزو دار پیمیستم با مناوکان من با جنکان من با خزانه کان با پیوان با اومان Rijakê ragihand ku wê di çarçoya çalakiyên 25 mijdarê de li Silêmanî, Kerkûk, Germiyan, Raniya çalakiyên cûrbecûr bên eldarxistin. Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê çalakiyên jinan ên ji bo 25 mijdarê ev çend rojin dest pê kirine. Jin bi çalakiyên xwe nîşan didin ku wê 25 mijdarê hîn xurttir li qadan bin. Ji Amedê bigirin, heta Stenbol û İzmîrê xebatên jinan hebûn emberê xwe bidin çalakiyên jinan. Li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê çalakiyên 25 mijdarê roja têkoşîna li dijî tundiyê bi şiyara bi jin jiyan azadî ber bi azadiyê ve devam dikin. Li Amedê di çarçoveya çalakiyan de belge filma bi navê Yıkılacak Duvarlar angoê ev dîwar bên hilweşandin hat nîşandan. Belge film behsa têkoşîna siyasetvanên jin dike. Dîsal Amedê aktivîstên têja bi xebata hevpariya bi platforma jinan a Amedê re ji jinên girtî re qertên piştevaniyê şandin. Li navçeya Mêrdînê Kerboranê ji aktivîstên têja malbatên Garîbegezer û Pakistan Demîr ku ji aliyê Mêrdewletê ve hatin qetilkirin ziyaret kirin. Paşê bi girseyî çûn ser gorên wan. Aktivîsta têja Yüksel Oğuz li vir Balkşan ser politîkayên dewletê û bang li jinan kir da ku li dijî van politîkayan rêxistin bûyîna xwe xurt bikin. Parlamentera Mûşê jî li Meclîsa Tirkiyê li ser 25 mijdarê roja têkoşîna li dijî tundiya xaftinek kir. Sümeyye Boz betalkirina peymana Stenbolê bi bîr xist û got tenê di mehekê de qetilkirina 40 jinan tê wateya qirkirina jinan. Li navçeya Mêrsînê Tarsûsê û navçeya Edenê Seyhanê jî bi wesîleya rojê civînên jinan hebûn. Jinan li ser hişmendiya zayan perestiyê nîqaş meşandin. Li Stenbolê jî komeleya dema jinê atolya bi ser navê duwekheviya zayanda civakî de hişmendî li dar xist. Di çalakiyê de daxwaza jinan a ji bo jiyaneke azad duwekhev derket pêş. که جیان خدا از نمیرم سرو ببینم یا حمیز کن دخوازم کردستان ایدی خیانت خلاص بیم Platformê bi atolyên cuda xebatên xwe li ser mijarê bidomîne. Endamên piştevaniya xemriya Îzmîrê jî bi wesîleya rojê daxuyan yek dan. Ji her kesî xwestin tevlîmeşa 25 mijdarê ya li Alsancakê bibin.
شورش روجاوا شورش جنیه جبر ویجی هر چالاکی جنیال ویدره باله دکشین سرخوه و جنین بشندین کردستان ره جنین روجلات ناوین و جیهان ره دبهیوی جبا 25 مجداره جی جنین روجاوا دبیجن جیانه که دن ممکنه و اف جیان لوره که هم بهو ره لچالاکی جنان این لواره شورش جنیه بنیرن لروجاوای کردستانه شورش دنوا شورشی ده پیکاتن پرگالا جنان لروجاوا با کروش حالاتی سوریه به تیکوشی نخوا آواکر بالا همو جیانه کشان به نزیک بنا 25 مجداره ره جاوه هرکسی لیوی بشی والاته جبووی اکی جی تفگرین جنان لزدان خباتن خواه جنین هرمه، جوین، سمینر، مشو میتینگان ارگانیزه دیکن دوی چارچوی ده لقامشلو حلب، کوبانه، رقا، هول، تبقا و دیر زوره ریز چالاکی پیکاتن. در ریز چالاکی آنده جنان بالکشاندن سرگرینگی آپاراستنه و آگوتن. تندیا لدیجی جنه دیارده که بلاف آجیهانه یه. گول سر همو بشن جواکی بره او ریبازن جدا تمشاندن. جن ده دری جاهی آدیرو که ده حتی ایرو لهمبری وی ذهنیتی تیکوشیانه. لما تیکوشینا هری به تأثیر او ری خستین کری یا جنان ده شوراشا روشاوا ده نشانی توایا جیهانه ده. جنان به فکر و فلسفه آره برا پخوا نوژن کرن ده قادن لشکری سیاسی آبوری جواکی و قانونی ده و گهاندن دستکفتی ارمزن. نتنه لحرم خواسر لمخموری جی جنان به چالاکیان بالکشاندن سرگیرینگی ها تیکوشینال همبری تندی آل سر جنان و آگوتن. دوی جنین کرد به فلسفه ها جنجیان آزادی پیشنگی ها خواه یاجبور تواهی ها جنین جیهانه خورتر بکن. بینر نجا جبا 25 مجداره روژا تکوشین آجنه بانگوازین جبا چالاکی آجینه هفسروکا فتمده یا هرما نروه شوین سینجار ده بلتن آمیا نوچه جنده بانگ لتمامی آجنین لهرما نروه یا آلمانیا کرکو بخورتی تولی چالاکی آن ببن همو جره شدت ام از به تندی شرمزار دکم و ام بجین ام همبری همیشه دتا کل سر جنیتی نکنید. هفسروکا یا نروی شوین سنجار در حقی چالاکین 25 مجداری این آلمانیه ده آگاهیدان. شوین سنجار را گهاند که آمدکارین جبو مشو میتینگان به داوی بونه. چالکیه ما آمدکاری به داوی بونه نها ام لی بنده جنانه که روژا 25 و لحمو نوانده ما و لحمو قادان توایی آلمانیا و توایی اوروپا جیو کونزانن و چالکی و نلدان در حق شیدت آلجنه ده تیکرن جی شوین سینجارد بیجی زلام سردست لهر دری شیدت پیکینه روژه کنه دو دویب سالانه یعنی زلام سردست جنه تعده و ظلم و زوره دیتیه تنینه شیدت فیزیکی به هر جورهی شدت السرجنة كرد أم الهمبري حمود جرى الشدت هنا كل سرجنة بيجن أوروبا يعني أوروبا بلكي هيج كردستان يجي خرابتر شدت أو أزيات الجنة كرن شافين سنجار دازانين كوجن ويلدجي برجالا سردس جارك دين إرادة أخويا مزن نشان بدن وببيجن أم لبرن جرك حموجن خبری قادادن لچالکی خودی در کوین او بگرستهی لهر دری کس براد مالی خود نمینه کردستانیش بو آزادی ریبر اپو لبر آوایا نتوین یک بویی لجنوی لهف جویان ده چالاکیش بو آزادی ریبر اپو ده بانگا برفرهکنن پنگا و جهانی آزادی آته کرن و بانگا مزین کرن تکوشینی آته کرن چالاکی ده چارچوه پنگاوا دم دم آزادیه ده هر هفته دوام دیکه. ده چالاکیه ده لسرناوی کمیته آمدکار مصطفی آلتونباش آخفی آلتونباش اشارت بگیرنگیه برفرکرنا پنگاوا آزادیه کروگود ام تکوشینه چخاص مزن بکن هنگه وی سازیه نامنته ویجی بکوین دوره تتش خبر چینابه هکم آزادیه ده خوازن ده وی ام زیده ترش باوی بخبتن هفسروکا جدکه جنوی توبا یلماز جی جبو چالاکین 25 مجداره بانکر خواست جن بخورتی تولی چالاکین لجنوی ببن. هیجای ببیر خستنه اف چالاکی البر اوفیسا نتوین یک بوی جبیستو پینج چلیه ده حزار بیستو یکی و دوام دکه.
27 mijdare ji ango salvegera damezrandına PKK jinez be PKK çülü pen salan du khad ele utkeve sala çülü şeşan ate koşine. Jibo salvegera çülü pencan şahi ji despekirine şahi en despekir le Rojavay Kurdistan ile gündevaren Kobani PKK gele kes beştari piroz bayye bun u divan çalak yanda ji gotin PKK gele u gel livre. Pîrozbahiyên çilûpên salî ya PKK dest pê kirin. Li Rojavayê Kurdistanê pîrozbahiya dest pê kê li bajarê Kobanê pêk hat. Şahî ji aliyê tevgera ciwanan ve hat organîze kirin. Gelek kes beşdarî pîrozbahiya li gundê betê bûn. Beriya pîrozbahî dest pê bike beşdaran li nirxandinên rêbera guhdar kir. Li ser însaniyete, li ser merûfkî ev, meselê din ev meda, Piştre, ev serûkê meysa navçeya Taşlûgê Mihemed Abdû Axivî. Abdû 45 salî ya PKK di serî de li rêbera po şehîdên doza azadiyê û tevahiya Kurdistaniyan pîroz kir. Piştî axaftinan şahî dest pê kir. Agir hat pêxistin, li derdorê dîlan hat gerandin. Şahiye hatta direngi aroje bi coş u mural devam kir. Jibo pîrozbahiyên salvegera çûlû pêncan belkî kelecana herî mezin jî li çiyayên azad ên Kurdistanê ne. Gerîlayên azadiya Kurdistanê, gerîlayê HPG, niştiman Kurdistan basa watê û salvegera PKK dike û dibêje, gelê Kurd bi damezrandina PKK ji nû ve rabû serpiyan. Ji ber vê yekê gelê Kurd vê rojê weke cejna vejînê bi nav kir û pîroz dike. Gerîlay HPG niştiman Kurdistan bi wesîle ya salvegera çilû pêncana damezrandina PKK jane firaxivî. Gerîlay HPG salvegera damezrandina PKK pîroz kir. Navê min niştiman Kurdistan e. 27 mijdarî destpêkên li rêberê azêtî xwaz, rêberê mirovahî, rêbera po pîroz dikin. Şexsê wan şehîdê destpêkê de Heval Heqî Ferar, Val Mazlûm Doğan, Kemal Fîr, Akif Yılmaz, Ali Çiçek, Muhammed Xêrî Dirwiş. Amir Roje Seri de le amu havalin şehit piroz diken. Gerilay HPG behsa armanç o avabuna PKK dike u hadi beje. Tapsandina 28 saraldan ekurda u katliame kuçi bu. Düşmün le çiye agri kavrek çekir be butunu seri asker Kurdistan'ı hayali. Ribarapu be derketini xora jnuva Kurd joye kavre hayali butun kiri derket. Niştiman Kurdistan li ser wate û giringiya 27 mijdarê jî wiha axivî. Çawa mesela rêbera ku dibêje hereketa min hereketeke enternasyonalîst e, yanî ne tenê ji bona gelekî, yanî ji bona coğrafyayeke. Yanî cewher naverokê 27 mijdarê husa ye, cejna jinû ve hebûnê, cejna vejînê. Gerîlay HPG qala armanc û hedefên xwe dike û wiha dibêje. Ya qayyime heye rêbera po ye, tendirîstiya rêbera po ye, azadiya fîzîkî ya rêbera po ye. Ser vê esasî çi ji me tê xwestin em bikin. Der heqê şer û pêvajoya heyî de jî gerîlayê HPG Niştiman Kurdistan van peyaman dide. Yani pêvajo hem ji bo dijmin jî zelal e, hem ji bo kur jî zelal e. Ew tunekirinê me esas digirin, em jî serxwebûnê xwe esas digirin. Yani wek dijmin, yek û gelê kurd bizanin bê çi ye, hebûnê, ew hebûnê xwe de tunebûnê me de dibînin. Rastî jî pêvajo yek wisa ye Yani derwi fedayeti tişrik di kubulna. Khati kusay yani wak hedef arman jema piyaje rabune bersa de jani da haval khara rabune bersa. Khu tabli jani jani khu sara raz de ve biru bari rebra ku. Binari neja şaredari en Bakur Kurdistanı bariya kayyuman ve hatine gasp kirin hatine dagir kirin u ev kayyumji lehemberi kurdu kurdistaniyan lehemberi civaka li kurdistanı nerretil sen nerreti etkin, talan etkin, dizi etkin, erişe çandı etkin, erişe kültür etkin, nasname uzman etkin. Tekildari Van Pekaninan, Lınavçaya Ahmet'e, Lısure Civineke bu. Lüvederi Rehistin Kürt, Tevi Partiyan, Evciviyan, Uyek Biyek,
van kiryarin metingeriye teşhir kirin. Disal aliyedin li Şırnaxêl cizîra Botanjî ji ber qeyûman beka cizîr ketiye çihalî em nûçeyê temaşe bikin. Wek şaredariyên din, şaredariyên navçeyên Amedê yên Rezan û Peyasê jî bi bûyerên nelirêtî û bertiliyê di rojevê de ne. Partiya Demokratîk a Gelan Hedeb li ser kiryar û pergala qeyûman li Sûrê civînek li dar xist. Pêşî hevşaredara Erxaniyê, Meryem Yıldız ku li şûna wî bi qeyûm hate dagirkirin di civînê daxivî. Meryem Yıldız got, qeyûman ji derveyî talan şelandinê tûtişt ji bo gel nekirin. Hemû çavkaniyên gel pêşkeşî alîgirên xwe kirin. Paşê jî hevşaredarê Batmanê Mehmet Demîr behsa kiryarên qeyûman ên li Rêzan û Peyasê kir. Mehmet Demîr pergala qeyûman wek şelandina herî modern a sedsala 21-emîn binav kir û ha got. Dema em behsa qeyûman dikin bêhuqûqî, bêedaletî, rand, talan û dizîtên bîra me. Bi dagirkirina şaredariyan re îradeya bi milyonan hate xesb kirin. Çend roj berê müdürê îmarê ya Rêzanê û cigirê şaredar li ser sûç hatin girtin. Ne tenê li Peyas û Rêzanê, li hemû şarederiyên li Kurdistanê yên ji aliyê qeyûman ve hatine dagirkirin dizî û talan heye. Sedema kesên di lehiya Batmanê de jiyana xwe ji dest dane jî ev nelêrêtîne. Xebatên binesaziyê nehatine çêkirin û ev yek dibe sedema mirina mirovan. Mehmet Demîr hilbijartina xwecihî ya meha adarê bibîrxist û got em ê bi awayekî xurt xebatên xwe bimeşînin û dawî li vê pergala qeyûman bînin. Cizîra Botan jî di rewşekî xirab de ye. Şaredariya wê jî ji sala 2019-an ve ji aliyê AKP ve bi awayekî derqanûnî hatiye desteserkirin. Li vir jî li şûna xizmetê qeyûm mal û milkên şarederiyê hemû firotin yên mayî jî derxistine ber bazarê. Wek di dîmenê de jî xuya dike ku rêyên tax û kolanên bajêr hemû bûne kuncal. Wasayîd bi zorê di van rêyên xirabe de diçin û tên. Welatî bi derfetên xwe hewl didin van kuncalan dagirin. Politikayên AKP MHP-ş politikayên salên notî yên li Kurdistanê jî dijwartir bûne êrişên xwe yên sîstematîk ên li dijî HDP jî didomîne, herî dawîn li Amedê bi çekan gef li wekîlê HDP Sînan Çifttürek xwarin Çifttürek li meclîsê daxuyaniyek de got, em ji çekên we natirsin, dev ji van tiştan berdin, li şûna çekê werin çareseriyê. Parlamenterê HDP Sînan Çifttürek li meclîsê daxuyaniyek da. Çifttürek dazanî ku li Amedê bi çekan gef li hatiye xwarin. Çifttürek anî ziman ku di hevdeyê mijdarê de saet li derdora hevdehan li kuçeya Akkoyunlu ya kolana gevran ataxa ofîsê kesekî bi êlek ew rawestandiye, di bin êlekte çek nîşanî wî dayî, piştre bêyî ku bi axve ji wir dûr ketiye. Sînan Çifttürek ragihand ku ev gef plankirî bû û ha got. Gefa bi çek piştî şopandin û rêxistin bûneke dem dirêj pêk hatiye. Her derên Amedê bi kameran tê şopandin. Ger bixwazin dikarin bi hesanî ew kesê ku gefa bi çek li mixwariye bibînin. Çifttürek qatliam û komkujiyên bi destê dewletê hatine kirin jî bîrxist û got, em vê dewletê baş nas dikin. Heke li dijî êriş û gefên wan em hevgirtina xwe, rêxistin bûna xwe, tekoşîna xwe mezin bikin, wê nikaribin ti tiştekî bikin. Hevserokê HDP Tuncer Bakırhan tevî heyeta PR piştî Agirî û İdirê îrol Qersê bû û li vê derê bigel re civînan pêkanî peyamên girîng dan em dê naxwe bidin wan peyaman.
Hefserokê Giştiyê Partiya Wekevî û Demokrasiyê ya Gelan HDP, Tuncer Bakırhan piştî Agirî û Îdirê derbasî Qersê bû. Tuncer Bakırhan û heyeta pê re diketina navçeya Kaqizmanê de hatin pêşwazî kirin. Hefserokê HDP li vê derê bi gel reciviya. Derbarê hilbijartinên xwe cihî kiryarên qeyûman rewşa siyasî ya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de nirxandin kirin. Tuncer Bakırhan destpêkê li ser têkoşîna gelê Kurd ajbo azadî û demokrasiyê sekinî û kesên di vê têkoşînê de jiyana xwe ji dest hane bibîranîn. Bakırhan balkişand ser pirrengiya etnîkî û çandî ya bajarê Qersê û got hedef jî weke Qersê mozaîka gelan e. Hefserokê HDP diyar kir ku rewşa siyasî aborî û civakî ya Tirkiye di tu demê de ew qas neriziya bû û neketibû nava krîzeke ew çend kur. Tuncer Bakırhan got sedema vê rewşê jî desthilata AKP MHP ye. Ew dibêjin sebir bikin, lê bizikê birçî mirov nikare sebir bikin. Her wisa em jî dibêjin em sebir nakin, em ê isyan bikin û dawî li vê pergala bêrêtî û zilmê bînin. Hefserokê HDP bi berdewamî mijara qeyûm û hilbijartinên xwe cihî jî nirxandin û wiha dewam kir. Qeyûman îradeya xelkê me yê Qersê jî dagir kiriye. Bila herkes bizane, serî de Qers, em ê di hilbijartinan de van qeyûmên wan rêkin Qesra Erdogan. Stratejiya me ya di hilbijartinan de wê ev be. Li her dera Tirkiye û Bakurê Kurdistanê teqez em ê temsîla xwe bikin. Qers ya diza ya zalimanînê, Qers ya gelayî, ya kurdayî, ya azeriyayî, ya terekemeyayî, ya aleviyayî, ya jinayî, ya civanayî. Hefserokê HDP di axaftina xwe de got, em nebêhêvîne û wiha dewam kir. Em nebêhêvîne ji ber ku xwedî dozeke mafdarin. Em nebêhêvîne ji ber ku bawer dikin û têdikoşin. Sed sale hewldan zimanê me, çanda me, nasnameya me tine bihesbînin. Lêbser neketin û wê ji îro pê de jî bi ser nekevin. Heke Qers HDP be werin em tifaqa Qersê ava bikin. İspat bikin ku rêveberiyeke herêmî ya şeffaf, azadîxwaz û demokratîk çawa dikare nirxan bi azeriyan, terekemeyan û kurdan ava bike. Em Qersê li Tirkiyeyê bikin modeleke mînak. Di roja 47-an aşarê li Gazayê de aliyan ji bo rehîneya navbereke Kurd da şerê xwe ew ê ev navber çiqas dewam bike nayzanîn. Droja 47 aşere Hamas û İsrail'e de jbo aştî hêviyeke xwe nişanda. İsrail û Hamasê lehev kirin ku jbo 4 rojan navberê bidin şer. Peyman ji alî kabîneya İsrail'e ve jihad pesend kirin. Li gorî vê peymanê rehîneyên di destê Hamasê û girtiyên Filistînî yên li zindanên İsrail'e wê bi hev bên guhertin. Tê payîn Hamas hin rehîneyên biyanî yên ne İsrailîne jî serbest berde. Peymana navberdayînê bi navbeynkariya Qeterê pêkat. Di encama peymanê de gelek zarok û jinên Filistînî yên di zindanên İsrailê de ne wê bên berdan. Piştî eşkerebûna peymanê Ofîsa Serokweziriyê ya İsrailê daxuyanî da û got, hikûmeta İsrailê mecbûr e hemû rehîneyan vegerîne malên wan. Ji bo vê sedemê peymana 4 rojan navberê bidin pevçûnan îmze kir. Her yekên 5 jin û zarok di navbera 4 rojan de wê serbest werin berdan. Her cara ku 10 rehîne bên berdan wê rojeke din jî li navberdayîna şer were zêde kirin. Bezxuya ye hikûmeta İsrailê wê dîsa jî şer dijwar bike. Di domayîka daxuyaniyê de serokwezîr îşareta berdewamiya şer bi van gotinan dide. Hikûmet û artêşa İsrailê ji bona hemû rehîne vegerin malên xwe wê şer dewam bike. Di encamê de ji bona tehdîdek ji Gazayê neyê, em ê Hamasê jolê rakin. Li aliyê din Hamasê jî peyman piştrast kir, navberdayîna pevçûnan bi kêfxweşî pêşwazî kir. Hamasê da zanîn ku 105 Filistîniyên li zindanên İsrailê wê werin berdanê. Li gorî daxuyaniya Hamasê di encama peymana bi navbeynkariya Qeter û Misrê de pêk hat, wê bi sedan kamyon alîkariya însanî jî têkevin Gazayê. Navberdayîn kengî wê dest pê bike ne diyare. Li gorî daxuyaniya Qeterê di navbera 24 saetan de wê bikeve meriyetê. Di êrişa heftê cotmeyê de Hamasê 240 kes revandibûn.
İsrail jî ev yek kir bahane û jimeh û nîveke zêdetire bêna berxezayê bombebaran dike. Heta niha 5000 û 600 jî zarok ji 14000 zêdetir Filistînî hatine kuştin. Hamasê heta niha 4 rehîne serbest berdane. Du rehîneyên din jî bi awayekî mirî hatine dîtin. Le başûrê Kurdistanê boykota mamosteyan di dome piştî 68 rojan a boykotê mamoste dibêjin kêr giştiye hestî û berê xwe didin Bexdayê. Meclisa mamosteyên nerazî li ber Parka Azadiya Silêmaniyê daxuyanî da mamosteyan got em ê boykotû xwe pêşandanên xwe bidomînin. 68 rojin boykot devam dike. Lê tu bersiveke erînî hêjî nedane me. Lewma di rojên bêde em ê çalakiyên xwe ber bi Bexdayê ve bibin. Mehmet Helbusî serokê parlamena Iraqê bû ji ber gendeliyê ji peywirê hate girtin. 14 Mijdarê Dadgah Federal Iraqê serokê parlamentê Mehmet Helbusî ji wazîfeyê girt. Ev biryar li ser giliyê du parlamenteran hat bû kirin ji ber gendeliyê. Parlamentê Iraqê derheqê mijarê de civînek li dar xist. Piştî nîqaşên dûrû dirêj, meclîsê derheqê Helbusî de biryarek din jî da û bi awayekî fermî dawîl endamtiye Helbusî anî. Nivîskar Bextiyar Elî li Almanyayê bi xelata wêjeya Hilde donim hate xelatkirin. Nivîskar Bextiyar Elî ku bixwe ji Silêmaniyeyê û ev bi salane li Almanya rûdinê hêjayî xelata Hilde donim a îsal hate dîtin. Ev xelat li ser navê helbestvana Alman Hilde donim tê dayîn ku di sala 2006 de çû ser dilovaniya xwe. Hilde Donim de helbesta Alman a modern de xwedî naveke hêja bû. Bextiyar Elî bi nivîsa helbestê dest bi nivîskariyê dike, lê di sala 1997 de bi romana xwe ya bi navê Mergî Teqeneyî Duyem dest bi nivîsa romanê dike. Pirtûka wî ya bi navê dagirkirina tarîtiyê ji xeynî zaravayê soranî bê kurmancî jî hatiye çapkirin. Bextiyar Elî di vê pirtûkê de bê hostatiyeke mezin behsa polîtîkayên dewleta Tirk aqirkirina Kurdan dike. Behsa qedexekirina kurmanciyê dike ku ev têsîreke çawa li ser Kurdan dike. Nivîskar Elî ji xeynî vê xelatê di sala 2009 de xelata wêjeya Hardî jî di sala 2014 de xelat Xelata wêjeya ya Şerko Bekes û di sala 2017 de jî xelata prestîjê ya Nelî Saxs wergirtiye. Mîrîcana Şehîd Stêrvan Agerok li bajarê Qamişloyê pêk hate. Mihrijana çaremin a şehit Stervan a jinin cuan li Qamişlo li stada şehit Heysem Kıço hatel darxistin. Mihrijana ve xeleke be duruşmaya jin jiyan azadi serbixwe azadi pekat. Li Mihrijana ji bo pirtukên rebera poyên Kurdî ve Arabî jî ştand hat nedanin. Cuan u zarok be korteji ketne stadi u livir hüner û berhemên xwe nîşandan. De Mihrijanê de müsabakaya futbolê ya jinên ciwan jî hebû. Govend hate gerandin. Şanu hate listin. Mamin,
مهریجانه چارانا شهید ستیروان 24 او سویکی جوتمه لطبقه و کوبانه نه مجداره لطاقین اشرفیه و شیخ مقصودین حلبه هاتل دارخستن به دوره خوی القام شوژی مهریجان بداوی بو. لباجار چینه چونه جیه که سیر هیه به پیلکانه که به درنجه که 305 متره مروف هلدکشن جور لوی داره لدورو براخوه تماشد کن پیلکان جی نوکیه زمانه برینه همو به الکتریکت خبتن. مجوارا نوچهین شوه پیشکشکر حتی افدیتی نکدن هر شاد و بخت وار بن دم و چای و خوش به دم باشواره.